Belê sala 2023 bi çi awayî derbas bû hem li ser erdê û hem jî bi taybetî êrişên hawê asmanî yên ku pêk in bi riya danên ku ji aliyên saziyên peywendîdar ve daneyên fermî yên ku hatine me bi webînerên hêja re parve kiribû. Lê gelo li zindanên bi taybet li zindanên leşkerî sala 2023 ji bo Sûriyê bi çi awayî derbas bû? Herî dawî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê rapora Sala 2023 ya têkildarî îşkenceyên ku li zindanên li ser xaka Sûriyeyê pêk hatine bi raya giştî re parve kir. Di rapora ku hatiye parvekirin ango bîlançoya sala 2023 ya hatiye parvekirin de jî careke din derdikeve pêş ku li zindanên ku di bin kontrola hikûmeta Şamê de ne 48 kes hatine kuştin, ji ber îşkenceyê hatine kuştin. Her wiha li herêmên ku di bin kontrola çeteyên dewleta Tirk a dagirker de ye jî bi qasî 5 kes di zindanan de li gorî hatine belgekirin, li gorî daneyên fermî hatine belgekirin, hatine kuştin. Lê careke din Hêzên Sûriya Demokratîk ku bi qasî ji sedî bêtir 25 heta 30 ji xaka Sûriyeyê kontrol dike, ewlekariya wê diparêze. Li zindanên ku di bin kontrola Qesrê de ne jî Ti kesekê ji ber îşkenceyê nehatiye kuştin û agahiyên hîn berfirehtir yên têkildarî vê yekê jî di nûçeya me de em temaşe bikin. Li Sûriyê bi belabûn û destwerdana hêzan re rûmeta welatên Sûriyê di zindanên hêzên çekdar de tê windakirin û dizîn. Tevî derbasbûna bêtirî deh salan di şerê navxweyî re hîna jî Sûrî di zindanên hêzên leşkerî de li jêr îşkenceyê tên kuştin. Navenda Çavdêriya Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku di sala 2023 de 53 kes di zindanên leşkerî û di bin îşkenceyê de hatine kuştin. Li gorî wê 48 kes di zindanên hikûmeta Şamê, 5 jî di zindanên dagirkeriya Tirkiyê de hatine kuştin. Bi vê yekê çavdêriyê di rapora xwe de tu bûyerekê kuştina li zindanan li herêmên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê tomar nekiriye. Helbet ev hejmarên han ên ku navenda çavdêriyê karibû belge bike, lê li gor gelek çavkaniyên din hejmarên kuştiyên li zindanan zêdetir e. Navenda Çavdêriyê her wiha diyar dike ku ji destpêka tevgera gelêrî li Sûriyê 49,450 kes di zindanên hikûmeta Şamê de hatine kuştin. Her wekî Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûrî eşkere dike û ji sala 2016 ve bêtirî 182 kes di zindanên li herêmên dagirkeriya Tirkiyê hatine kuştin.